Doh di raya giştî de ji alî Dîfaa et-Turkî de an jî Parastina Tirkiyê de ku li ser Ajansa Anadolê belav kirine, dibêjin ku li Efrînê di hindir bajarê Efrînê de gorekî komî dîtine. Her wiha îdayên ku dibêjin ku ji te evana ji berî ku ji Efrînê derkevin di demekî nêzik de kuştinên cemaekî hatine kirin. Evana tiştên dervayî rastî ne. Eger ku uslûbekî bi vî rengî hebe, ev jî uslûbê rejîma Tirkiyeyê û grûpên bermahiyên DAIŞ'ê û Cebhatun Nusra û El Qaîde û Ixwan Muslimîn in. Ji lewra îro jî dixwazin ku heman tiştê ku dinya di derheqê wan de nîqaş dike û tîne ser ziman, dixwaze li hember projeya me ya demokratîk an jî şoreşa me ya Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bide bikar anîn. Ew şehîdlika ku di hundir Efrînê de li kêlek nexweşxaneya Avrîn bi sed mitroyî di rojên dawî ê ku di Efrînê de hêzê me hebûn, gelê Efrînê li wê derê nêzîkî 71 şehîd ji hêzên eskerî her wiha hêzê gelên sivîl ê medenî ê ku di hundir bajêr de ku bi teyare û topên dewleta Tirk hatibûn şehîdkirin wekû Hareta Mehmûdiyê an jî li kêlek nexweşxaneya Avrîn hatibûn hedefgirtin, sivîlên ku hatibûn hedefgirtin şehîd xistibûn di wê derê de hatibûn veşartin. Ev ya şehîdlika yan jî goristana şehîdan ya Şehîd Refîq e. Ev li Çiyayê Metîna ye, wek hûn dibînin ev gorên şehîdan in ku piştî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wêna ketin hundir Efrînê de êrîşî gora kirin. Ev jî goristana Şehîd Seydo ye ku li Çiyayê Qaziqlî, ev jî bi heman şêweyê em dibînin ku nêzikatî ji gorên şehîda re kirine û tadarî li wê kirine. Ev der Efrîn e. Ew goristana ku dewleta Tirk an jî rejîma Tirk behs dike, ev ev cî ye. Çima ev gor li vê derê hat çêkirin? Di rojên dawî de dawî ê ku şer di Efrînê de dibû hat kirin, ji ber ku şehîdlika Efrînê ya esasî dûr li hember dijmin bû û dijmin bi tang û top yan jî bi teyara hedef digirt, ji lewra gel li vê derê şehîdên xwe veşartin. 2018 ev goristana şehîdan a ku gelê Efrînê li gor îmkanê wî demî ava kiriye. Ev jî tişta ku dewleta Tirk bi hurmeta cesedên şehîda kiriye li ber çava ye 2021 e. Heman bînaya ku li her du fotografa de diyar dike ev 2018 ye ku gelê Efrînê bi xwe şehîdên xwe veşartine û bi rêz û bi merasîm veşartine, ev jî destdirêjayiya grûpên çete û ê însanên girêdayî rejîma Tirkiyeyê ne. Wek hûn dibînin ev ya piştî merasîmê gel bi hev re di nava goristanê de bi fedekariyekî mezin her wiha xwedî li şehîdê xwe derdikeve û zilamên olê jî tê de ne, raya giştî û civaka navnetewî jî pêwîst dike ku vê rastiya ku îroj Serokkomarê Tirkiyeyê û rejîma wê çi dike di hundir Sûriyeyê de, dixwazin vê rastiyê derxin pêş heqîqetê bidin xuyakirin.